Berdewam dikim. Hişkesalî hûn dizanin îsal mala cotkaran hema hema nebêjim xerab kir, Xwedê mala wan xerab neke, lê ziyaneke gelekî mezin gihanda wan. Bi rastî ziyan çandiniya Rojavayê Kurdistanê ne tenê Rojava li Sûrê jî zerar dît. Hikûmeta Ehmed Şera li pêşiya şert û mercên gelekî zehmet e. Ew ê çawa bikaribe cotkaran qerebû bike? Berpirsekî Wezareta Çandiniya Sûriyê ji Rûdawê re dibêje, ew hevkariyê li gel rêkxistinên navdewletî dikin ji bo ku piştgiriya pêwîst ji bo cotkaran peyda bikin. Peyamnêra Rûdawê li Şamê Solîn Mihemed Emîn raportek li ser vê babetê amade kir. Hişkesaliya li Sûriyê bandoreke giran li ser çandiniyê kiriye. Li paytexta Sûriyê û deverên derdora wê, guherîna avhewayê û barana kêm di mûsimê dawî de ziyanên cotkaran zêde kiriye. الانتاج عندي جدا سيء هي السنة. Berhema min îsal gelekî xerab bû. Her donimek nêzîkî 220 heta 225 kîlo jê hat. Ji sala berê kêmtir bû. Ava me jî gelekî kêm bûye. Baran jî îsal nehat, me ziyan dîtiye. Min îsal 50 donim çandiye. Rêjeya avê gelekî kêm bû. Bîrek min 150 metre heye. Ava wê zuha bûye. Baran jî gelekî kêm e. Em neçar bûn genimê xwe yê şîn bidin pez. Ti piştgîrî ji hikûmetê nebû. Mazot nedan me. Me du carî av da lê ew av nabe avdan. Ji aliyê xwe ve, Wezareta Çandiniyê ya Sûriyê pişterast kir ku planên wan hene da ku piştgiriya cotkaran bikin û rê li ber krîza ewlehiya xwarinê bigirin. بالنسبة لنا كوزارة حاليا. Ji bo me weke wezaret niha em hevkariyê li gel rêxistinên navdewletî dikin, weke Rêxistina Xwarin û Çandiniyê ya Navdewletî û Programa Geşedaniyê ya Neteweyên Yekbûyî û hin rêxistinên ku niha li Sûriyê kar dikin ji bo birêvebirina programên piştgiriyê ji bo cotkaran yên ku herî zêde rastî ziyanê hatine û li herêmên ku rastî ziyaneke mezin hatine, bi taybetî cotkarên genim yên mûsimê îsal. Ji bo berdewamiya çandiniyê û proseya berhemdanê di mûsimê de program piştgiriya tov tê de heye. Dibe ku di mûsimê bê de piştgiriya mazot û semadê jî hebe. Her wiha hinek programên din jî yên ji bo dijî nexweşiyan û madeyên wan. Li gorî Wezareta Çandiniyê, pêwîstiya Sûriyê salane bi nêzî 4 milyon ton genim heye. Tê pêşbînîkirin ku îsal tenê 500,000 ton genim were berhevkirin. Rêxistina Xwarin û Çandiniyê ya Netewên Yekbûyî FAO ragihand ku îsal Sûriye ji ber hişkesaliyê di xirabtirîn sal re derbas dibe. Ev yek jî dibe gef li ser ewlehiya xwarinê ya nêzî 16 milyon kes. Hişkesalî erd zuha kiriye û barê cotkaran giran kiriye û ji ber kêmbûna derfetan tenê hêviya wan heye bi piştgirî û çareseriyên domdar ku rê li pêş krîza ewlehiya xwarinê di pêşerojê de bigire. Solîn Mihemed Emîn, Rûdaw, Dîmeşq.